Qers-Gund bin avê de dimîne Xatir ji Gundê xwe xwestin. Nîşteçiyên Gundê bogazê cara dawiya Gundê xwe yê ku dê di bin avê de bimîne ziyaret kirin. Li Qersê welatiyên ku ji ber bendava ku par çêkirina wê temam bûye, hêdî Gundê wan di bin avê de dimîne cara dawiyê cihê ku lê dijiyan ziyaret kirin û ji bo bi bîranînê wêne kişandin. Nîşteciyên Gundê bogaza ku dê bin ava bendava Qersê de bimîne li cî û warên xwe yên nû bi cî bûn. Li gola bendava Qersê hêdî ji avê dije dibe û gelek xanî di bin avê de winda bûn. Wekî malan dibistana ku lê çendîn salan perwerde hate dayîn, mizgefta lê îbadetê hat kirin jî hêdî di bin avê de dimînin. Welatî li gel ku cih û warên xwe yên nû bi cî bûn ji bo zîndîkirina bîranînên xwe cara dawiya Gundê xwe yê ziyaret kirin û li wir wêne kişandin. Ji nîşteciyê Gundê bogazê Hava Erol dibêje, wê xwestiye ku cara dawiyê berî ku dibistana çendîn salan lê perwerde dît di bin avê de bimîne dibistana xwe ziyaret kir. Hava Erolê bi bîr xist ku ava dora dibistana bi lez bilind dibe û got ez gelekî xemgîn dibim dê di bin avê de bimîne. Ez ji bo ku cara dawiyê dibistana xwe bibînim hatim vir. Projeya bendevê gelekî xweş e, gelek feydayê wî ji bo hawerdor û çandiniyê de çêbe lê eceb e mirov bibîne ku mizgefta ku lê îbadet dike û dibistan lê xwend di bin avê de maye hesteke wîsayê ku naye binavkirin. Erol jî got, ez cara ewil bi vir fêrî xwendina Qur'ana pîroz bûm, me çendîn salan li vê mizgeftê îbadeta xwe kirin, me bi banga ji wan mînareyan bilind bûn nimêjk dikirin. Gundê me gelekî xweş bû, em gelekî hestewarin ku dê Gundê me di bin avê de bimîne.